Refd dikin ne hema em îhtîcac dikin. Em refd dikin sera a zarya daniyê. Serek ne makul. Mere pê şe'rê ken û dixwazin em barkin zarok. Yani taba vî miletî çi erdê dixin. Talî ev şalik xwe kir bi qazî ji bo hevalê mezlûm. Nas bikin. Ji ereba hez dikim ji bo vî xwe kir. Maalesef kem گشتی به مرحله. Yani ez jî vî milletî vê qerara wan dêşim. Mesela mesela serê yani heqê kilfê dananî. Heqê kilfê li danin milletê. Ji bo vî hewî yani dixwazin her kes müşarekê bike. Karê were di bo xatirê vegerin veneger ne müşkilê bes hûn bi refda millet bibîzin. Belê. Wekî wala em ê bê çi yani. Her derê her sal bi sal em wed'ê me xerab dibe. û ev rêberî jî bi rastî jî gelekî mutexelif e. Yani gelekî mutexelif e. Yani ev ê ev qerar dayî ekîd ne ji milletê me ye. Ekîd ev ê ev qerar dayî ne ji milletê me ye. Wala wê wek me bavjiyana. Ev kar nedikir yani. Maalesef. Ev lijna ev qerar dayî ekîd ne Sûrî ne Kurd in. Karî tune û bêkurmacin. Ew hindik me duar xebera bidin. Ev ê ev qerar danî. Jê bi kamê bê çi yani. Ew kar dikin ji bo tiştî millet yani bes binerfize. Dixwazin rabin ihticacata belkî rokên rabin kuştinê jî eger wed'ê ev müstemir vî rengî gerek ev karkî xerabtir bikin yani. Xwezî ne Kurd vana, xwezî ne navê Kurdîtiye hukm kirana vana vana. Ez rastî dibêjim Mesulê peyva xwe. Saeta te xweş be. Xwedê wekîl min 6 milyon wereqel eşêfa bide. Eşêfa genim de. Min 4 5 ton sibada cemidî bi 600 dolarî lê xistiye. Hûn icazê çi bêjim û nebêjim. Min 15,000 litre mazot 5000 kir dikê. Wan 5000 litre dayî. 20,000. Zîraa li ser şahida ha. Ne avê ma ku ji xwe cem xwe dibêjim wa yekê jî tunî. Ez xwe ez müzayedata dikim. Zîraa sê cara çar cara tê sahab.